Her taxekê Mûsil daiş lê nemînîtin çendîn paşma û asewarên wan lê diyar in. Li taxê Egêdat ku dikevîte aliyê rastê bajarê Mûsilê piştî hatiye azadkirin kargeha dirustkirina otombêlên xwekuj û zêdebarî çêkirina çekê destkirt lê hate diyarkirin. أيضا تم العثور على هذا المكان. Ev cih hate dîtin ku bi kar dihat ji bo amadekirina otombêlên bombekirî. Ev kargeheke temam e ji bo dagirtin û mertalkirina otombêlan û her wiha madeyên teqemeniyê. Jimareke ne kêma otombêlan li vir hene. Her li evî taxî zîndanek lê hatiye aşkerakirin ku di evê zîndanê de cihê eşkencedanê lê diyar e, zêdebarî jûrên bendkiriyan. Ev êk ji zîndanên DAIŞan e. Ew kesên rehên xwe ne berdan yan delingên xwe kurt nedikirin, ev core kese deyînane vêrê û zîndanî dikirin. Hejî gotinê ye heta niha li sinorê bajarê Mûsilê çendîn zîndanên çekdarên DAIŞ lê hatine aşkerakirin û zêdebarî kargehên çekê dest kir. Kawa Omer Dengê Amerîka, Mûsil.